بلێرن تەماشەوانên هێژا کۆنگرەیە نیشتمانیە سووری لە شامێ دەست پێ دەکە. کورد لە کو دەرێنە ون لە پشت من دەبینن vê ماژێتێ. کورد لە کو دەرێنە یعنی کورد تێدا نەئامادەنە. کوردان حتا نەها لە هەف نەکردنە ku şandeke danûstandinan pêk bînin. Heyfe bi rastî. Yani pêwîst bû berî 14 salan Kurd li vê rojê bifikriyana û amadekarî kiribana. Lê binêrin sibe kongre dest pê dike heta niha Kurd neamade ne. Heta niha Kurd neyekin. Nizanin wê çawa biçin Şamê. Kopyek ji vexwandina yani kongreya diyaloga niştimanî gihîşte me hûn dibînin li ser ekranê ye ev daxuyanî yani ev vexwendin ji mîvanan ra hatiye şandin li ser ekranê diyar e min hez kir hûn bibînin yani sibe dibêjin mîvan digihên du sibe jî êdî kongre dest pê dike lê nabêjin kongre wê saet çend û ku derê dest pê bike. Çima ez behsa vê yekê dikim? Pêwîst bû Kurd ku hêza duyemînin Sûrî nêzîkî 3 milyon û nîv 4 milyonin pêkhateya duyemînin xwedî hêzeke serbazî ne xwedî dîrokeke siyasî ya durû dirêjin heta niha li hev nekirine ku bi yek helwestê bi yek şandê biçin Şamê bixabin bi rastî. Min îro serê sibê li konferansa rojnamevaniya Komîteya Amedekariya Kongreya Niştimaniya Sûrî temaşa kir. Serî heta dawî. Li gorî berdevkê wê komîteyê Kurd wê weke şexs bi navê xwe beşdarî kongreyê bibin. Yani nikarin bi şandekê beşdar bibin. Heta niha Kurd nizanin wê çi bêjin, nizanin çi dikin hemberî wê daxuyaniya Kongreya Niştimaniya Sûrî. Hesen Dixêm dibêje. Hesen Dixêm berdevkê kongreye eşkere got ew bi Kurdan re civiya ye binêrin. Bi Kurdan re dibêje civiya ye. Teke tek yek bi yek li gel wan civiya ye. Li wan guhdarî kiriye ev Hesen Dixêm dibêje. Lê ew kesên ku bi wan re civiya ye Kurd bi xwe dibêjin ew nûnertiya me nakin. Ew bi serê xwe çûne Şamê û ji xwe re vî re civiya ne weke şexs çûne yanî. Komîteya Amedekar ya Kongreyê ji rûdawê re ragihand ku civînên şêwirê yên rawêjkariyê temam bûne û sibe edî wê mîvan biçin Şamê yani endamên Kongreyê û wê du sibe Kongre dest pê bike yani di navbera 400 heta 600 delege û endamên Kongreyê wê hebin. Berdevkê Komîteya Amedekariya Kongreya Diyaloga Niştimaniya Sûrî Dixêm ji rûdawê re her wiha got wan civînên gelekî zêde li ser hev saz kirine û nêrîna civakê ji parêzgehên cuda wergirtine û ew ji bo li derxistina Kongreyê amade ne. Dixêm her wiha got sibe edî wê endam biçin û du sibe Kongre dest pê dike. بالتأكيد يعني بالتأكيد توصيات المؤتمر الوطني و دامزراندنا حکومت برای انگشتی ویج ناوروکا کنفرانسا دیالوگا نشتمانی به درباره ولاتیین پارزگهین روشهلات لرقا حسکه و درزوری کمیته آمدکار لگل روسپین جواکه ینش همو پیکاتیان رونشتبو و ایرو ده و خواندن فرمی جبو کسین کو بریار هاتیه دایم بشداری کنفرانس ببن ورن شاندن ایرو و خواندنامه جبو کسین بجداری کنفرانسان اجتماعی ببن جهندر و دروی سوریه و ورن شاندن سبه و دست پیکا پیشوازیا وان به لباجار شامه حتی کشون و دما کنفرانسه ورد دیار کرن في مدينة دمشق ثم يحدد مكان يعني عقد المؤتمر لاحقا وتوقيته لاحقا. قامت اللجنة التحضيرية Komîteya Amedekar bi dehan civîn û serdan kirin ku hemû parêzgehên Sûrî dihewîne û nêzîkî 4000 mêr û jin beşdar bûn. Ji bo hêsankirina qonaxa veguhêz çendîn caran daxwaz ji bo derxistina daxuyaniyeke destûrî ya demkî hat kirin û pêwîstiya pêşxistina planeke aborî ya li gor rewşê hat kirin. Ji ber avakirina sektorên hikûmetê hat tekezkirin ku divê rola civaka netewî piştevaniya dewletê be. Nebin jêrdestiya desthilatê. Em armanc dikin divan mehan de çanda diyalogê wekî beşeke bingehîn ya nasnameya niştimaniya Sûriyê xort bikin.